بله پشتی نافبرک کرد دیسا ام به هفرانه دوی بشه دا دیسا مجارا بردوام کن مجارا چتیان و افکرنی نلری لامدی و لتوایی باجار کردستان می بردوام بکن دوی بشه دا میوانی که من نوهیه جواگناس یوسف اویگار دست پیکم دخوازن خیراتنا یی بکن هر وسا دیسا هوالی ما سوات دوی بشه دا جبه رای یوسف تو خیراتی ناو خیری دابن هر هبن یوسف د بشه یکمین دا وک وجی تماشا کر د بشه یکم دا آزاد و سوات لسر و خفکا چتواری لسر هشبریه لسر فهوشه و لسر و گلک نرخاندن مهم کرن دوی بشه دا جی ام دخوازم بویرا دیسا بردوان بکن لی باوای که دمی بردوان بکن ev kirinê nelirê ku bajarê ki bîr û evînê tê gotin niha duruşmaya Amedê Wîsayê bajarê bîrê bajarê Hafizayê ye û bajarê Dîrokê ye bajarekî qedîm e ev kirinana gelo li ser nasnameya Dîrokiya Amedê li ser Hafiza Amedê bandoreke çawa dikin ev kes ev çete û ev kesên ku rê li ber çeteyan vedikin gelo dixwazin vê hafizayê jê bibin ji ortê rakin. Belê. rast e yani her ew hêz ku dixwaze xwe di bajêr da di kolana da bigire gere li wir bîrekî ji avake. Yani ev ji bo hereketên siyasî jî wisa ne, ev ji bo çetaya jî wisa ne, ev ji bo hareketê çandî jî wisa ne. Îja ji bo bîra Amed bi bîra xwe ve zaten kok kirtiye bajêr da. Ew çi bîre yani bîra berxwedanê heye û ji Şêx Saîd vir da Kurd li wir yani projeyek ser bajêr da hat avakirin xwastin Kurdîtî li wir tune bikin. Tenê ne Kurdîtî hema çi çiqas bi çand hene çiqas bi nasname hene li dijî Tirkîtiyê xwastin xilas bikin li wir. Ji bo wî eva 100 sal e zaten ew wira tekoşînek wisa heye ser bîrê Kurd vê tekoşînê didin zaten Ermen hindikman, Asûr hindikman lê em hatine astekî yani piştî bajara wata ku me şaredarî histan piştî 2000 wira careke din bi destê şaredariya me dîsa dengbêjî ev navê Kurdî û çandeke Kurdî me kêmasî jî hene lê me hate ava kirin mixabin piştî 2016 virva evek heye yani rûxandinek heye nava vê rûxandinê da ev çete jî ev tiştên qirêj jî tiryak jî derdikeve lê ew kesek ku çap pirs kir ew na tenê bi çetayan tenê pere qazanç nakin tenê gulebaranê ji esnafa nakin ew bîra Amedê jî xira dikin. Yani ew tişta ku çêbûye ewa ku nava gel da xwe girtiye kok daye hundirê bajêr da ew jî bela dikin û dixwazin ew bîra xwe dixine wira ya navê wan were gotin hêza wan were xeberdan û ew bi rûyê xwe ve nexşa xwe bajêr belav bikin yani ev şer ku te ça pirs kir mamoste şerê bîrê ye jî yani şerê bîra gele jî kere zaten gava ku mirov bajêr da xwe tiştekî digire ew jî bîr e zaten dîsa niha dîsa ku ew tekoşîna vê were dayîn ew jî ser bîrê dîsa vê were dayîn wek tu zanî yani wek civaknas biborîne axaftina tebirî wek civaknas bîra Amedê ne tenê yani ev Hafiza Amedê ne tenê Hafiza Amedê jî yani hem Hafiza gelan gelek gelê Ermen ve gelê Sûryan ve gelê Keldanî û gelê Kurd têda dijî
به هفپاری حافظایک آوا کرنه تو زانی او ایرشین لسر سوری باوای که فیزیکی جی او بیر جورتی را کر نه تدی داوت اوغلی و چاقی گوت گو امی تولدو چیکن نه او تولدو یا بلوق و راستی جمروف نخوازه گاوی باوی جناف چیکر به تایبتی باوای که فیزیکی او چند جی جورتی را کرن یعنی او کولان جورتی را کرن او جیانا کو بلکی سدان سال بولویری هاتو آوا کرن جیرانتی، مرواتی، هوالتی او جی جورتی را کر از بارد کم ویان بهتر باندوره که خراب لسر چیکر راسته نها تچوا گو حافظه او بیر خو به مکان وادگره یعنی او خو به کبر وادگره خو به نویسی وادگره یعنی هندری باجر دا işareti وی هنه نقشی وی هنه malın evana konakın heykelin yani bire konakı hafızayı biri hene sur zaten bu kadar seri hatta bini konak bu yani به چاوا تخمین کن 4-5 ساله لور او جیان هیا جا او قطمان سرهف او جیان هاتی آواکنه هر گورکی ویجی bir حافظه جا پر حافظایی جی پر بیری جی هر ور ده چاوا گو ارمن هنه آسوری کلدانی هنه yani عرب هنه ترک هنه کرد هنه yani او پر بیریجی وسا hatta rakirin zaten niyetan ev bu seride ku ev tıkna yek hafıza ev jî yani wan hafızayı dini reçawan jebibin tane bira herkes bejin bira tane hema beri da qalu bala hatta na Türk hebu hafıza yek desti yani ve yek zamani yek milleti raste ica naha bir kaydı icam geçne astake olsa bini var akın yani ciheki 5000 sal elvere nava salaki da hatta helşandın hepsi trajedike mezine ica tane ya bajar neçu bir jipera çu ica lazıme o bir ji bebe navenda xabata me bu karşı çeta gerem mevji cakenin henne roje. Beli. Suat vekim mamuste Yusuf Şigot, Civaknas Yusuf Şigot, naha birek jortete rakirin. Hun jî wek di xebatên qadê da hûn dibînin ev êrişke li ser bîr û hafizayê jî yani ne tenê êrişeke aborî em bêjin bi destxistina pereyan yan jî bi destxistina madeyên hişbirî û tiştê dinan ya jî belavkirina wan li ser hafizayê jî gelo mesela di nava dema ku çîrokê berê ê migirdiçe em dinihêrin dema ku em li wêrê jiyan dema ku em li wêrê jiyan bir hatinê menê 20 salê dawiyê em li wa dinihêrin din hevkariyek heye cîrantî heye li wê derê hevgirtinek heye mesela zarokê taxê ne tenê zarokê malbata xwe zarokê wê taxê ne û herkes mesela li ser wan wek ahlaq wek rêveçûn wek rabûn û rûniştin mafê her kesî hebû ku li ser wa bandorekê bike şîretê lê bike yani mesela jêra kar bibîne li cem yekî bide şoğlandin divê destwerdana Sûrê da ne tenê yani ev mekanên ku hatine tunekirin her wisa ji cihkirin jî heye ji cihkirin jî heye hoviyan bandoreke çawa mudaxeleyek çawa dibînin li ser nasnameya siyasî yani li ser pêşeroja Amedê û li ser ciwanan bixwin destwerdaneke çawa dibînin yani aras yani ew tiştî ku dibêjin yani li ber çav e yani em bêjin bername beşa pêşîn da jî yekemîn da jî mehnekî bas kir em bêjin berê li wir çi dihat kirin atmosferekî çawa hebû jiyanekî çawa hebû
و ایرو تشتکی چواتین قوماندن او جی مثلا او که مثلا او تشتین کو بره لور هات بو آوا کرن او جیانا کو بره دهات جیاندن او تکلین کو بره دهات جیاندن او بجن رحکی او که رحکی هف پار هبو رحکی کولکتیف هبو ام بجن بر پرسکریکن که هبونا تشتین که هبونا ام بجن جوا که با خود نوا خدا به مکانیزم این نوا خود دینامیک نوا خود ام بجن وی پروبلم وی پرسکریک چاره سر دکر لی آنها ایرو يعني مخابن ام بجن بتایبتیج بمدحالین دولتی و بمدحالین دولتی اکو آنها بدست چتا تکرن و نظام به ری باز دن تکرن او تشتی که تut بیجی مرو آنها مرو نکاره که مرو نکاره بیجی والله هیچ جد استا برida لسوریه یا جل باغلاره یا جل باجر گشتی تجیاندن لیج بناوی هوای او کنینه يعني مرو از بخو اکسا او کنینم بهیوی نینم يعني اره ام بجن کسین همرته میتینگرین تا یا جی کسین کل دیجی سیاستا تل دیجی هبونا تا نتوی کد خبتن اره او که کهره نو تفکر کی وان هه بتایبتیجی وی 10 سال پاشین دم پاشین داره ببرینن ای پاشین دا ام بجن مرفت کاره بجه هنکی اینسیاتیف جسازی و دزگهین کرداج این جواکا کو ام بجن بخوب خبره و دبر هنکی اینسیاتیف دست گرتیه ایرو هفتشتی کم نقاش شد کنم بجن انجام وان مداخلين سيستم پرگال بخويه لي ابناي في مواتيب كوي كاربن في هواي بكن يعني ايرو جركو ام في مجاري خبر الدن دويه لسر داخوازا جل ام في تشتي اكتكن ام تي خبردان يعني جل جتشتكي شکایت نکه جتشتكي ناراضي بونه خو نشان نده دنگ خو به شکلی که نگیجی نه چاپمنی نگیجه سازی و دزگهین او که سازی و دزگهین چاپمنی اما ما ایرو في تشتي خبر نده يعني از بخو وقتی کل کلان سوریجی باغلارجی همو باجار وقتی کتگاری هر کس جویا اوکه هر کس جویا شکایت چه جویا روش شکایت چه هر کس دبینه کو ج چند ویا بره ج بیرو حافظه ویا بره کو چد به هر کس ویا زانه و زانه هم بره پولیتیکا که گشتی تکرن یا جبونا وی هوایجی هم بجن دنگ خو اوکتکه دنگ خود درد خه لی او دنگ آراست به اکنینه ایرو وکی 10 سال بری وکی 15 سال بری وکی 20 سال بری برای خستن کرینینه دنگی که هف پار دنگی که کو ام بجن راست مداخله بک و لهم بری وان چته کو بسکنه او دنگی که اوتنه دنگی که برای خستن کری تنه جبوناوی هواجی بشدن داجیگو هودان هنه تایبتی جز بابرم يعني پشتن اف مجار کو او قصاد چاپمنی دا جی گرت هنه کی لوو تفکر کی بنوا باجر دا چکه نوا سازی و تفکر باجر دا چه بکه و او تشتی کو دخوازن وی باجر بکن خرابیه کو دخوازن بینم وی باجر مروید کاربه بده سکناندنه بله یوسف از دخوازم چکی جی بحث دیروکا آمده بکم دیروکا ام بیجن 30 سال داویه 4 سال داویه از بخوشی وک شاگرد کی زانینگه د 86 دا هاتم آمده د 86 دا پرانیا کارمند و دولمندان هند نوا سوریه دا دجیان اری باجار مزن ببو اوفیس لی هاتبو زیده کرن پچک جی باغلره هبو مینا قیا پنار تنه بو یعنی قیا پنار حیا 2000 تنه بو دوی دمه دا باجار سور بو بازرگانی سور بو همو دانستاندن سور بو هر وسا چاندو هنرو حافظه و هر تش سور بو د نوتی سسیا دا پشتی شوتاندنا گوندان دوی دمه دا مثلا نفوسا آمده 300,000 بو نه باجاری که او خاص پرمزم بو لی بجاره که جبروی کوچبری کو پرانی اف باجارین در دور آمده وک شرناخه وک مردینه ام بیجن وک وانه بتلیسه بینگوله چولی که جوری کوچبری گرت ناوا آمده د 2000 دا ام دبینن نفوس آمده چو 900,000 دوردا والا هیک جی چه بو یا مثلا او گلمه کج در و هات گندی بون راست خود ناوا باجر دی هر وسا خود ناوا خزانیه که دادی خود ناوا بپرگالیه که دادی بچک جی اف چته بوین فوش کاری نلری دویره دا سری هلدا yani دویره دا زیلدان لی نها ام دبینو که مثلا لا آمده ایدی اف کارا باوا کی سیستماتیک تیمشاندن
gelo pirsa min ev ji bo te gelo ev çete bûyîn li ser ahlaq li ser dîroka Amedê li ser wê ruhê kevnar çawa wê bandorekê bike çima Amed kiriye hedef ez dixwazim vê pirsim ji we Ha Ahmet bajarekî mezin e yani mamoste te çawa got berê ne ew qas mezin bû sa bi koça bi zorê zêde mezin bû sa sînorê wî bi zorê fire bû ji ew jî eweke giran çêkir netîceke giran derxist lê ew çax ku gava ku ew kes hatin koçber hatin ew polîtîk bû yani bi hişmendî bûn yani wira rêxistin bûn dîsa gotinê wan hişê wan polîtîk bû lê niha dinya bi lez diguhere yani cîhan tenê ne Amedê her deverê bi lez diguhere ciwanên nû di saya internetê yani zû diguherin û ew ê wan jî çawa bêjim rol modelê wan jî diguherin ew çax mesela rol model şoreşger bûn yani kesê ku dîtin ciwana lê dixwastin ku bibin ew kes şoreşger bûn niha di TikTokê dinihêrin û internetê ew çawa Instagramê dinihêrin li wir rol modelên xirab hene li wir yani zengînî tê îşanê wan ew dikevin nav ewekî hesûdîkî jî yani ew rihê wan xirab dike her cî wîsane lê Amed jî bajarê mezin e li wir jî mesela bajar Kurdistanê zêde bi kok nînin yani wisa çend bajarê kevin hene Cizîre bazî de farqî ne lê Amed'e bajar cihê kapitalizmê ne yani ew bazirganî jî tê li wir ew jî ew sîstema xwe tîne ew sîstem ji wan xirab dike ew ciyê ku mesela em niha behs dikin ew feqîrin yani yani Bağlar Sûr Belengazî zêde ye zêdetir jî ji wan digre ev tişt ji bo wî yani tesîra zêde bandora zêde ser wan dike ev jî nifşê nû xirab dike em pêwîst e ewekî rol modelekî nû derxin em bigêjin wan zêdetir ciwana em ser yani mesela çand tiştekî mühim e birada gerek yani hem aliyê siyasetê de hem aliyê çandê de ji xwe re rol modela bibînin saziya avakin biçin saziya li wir cih bigirin û careketin em gere hişmendî jî bibin yani ew gere bi hişê polîtîk careketin bifikire yani niha di nav ew sosyal medya di nava wir da gele ew ji wan re tê mesaj ji wan re tê ew mesajî zêdetirî wî xirabin ji bo wî eweke tund polîtikake tund lazim e yani ne tenê wisa mesela niha bûye rojev em hefteke çend roj em diaxivin vê meselê lê gere vira nebîne yani gere ew polîtikayê wî jî çêbin gere ev eweke dirêj were dîtin demeke dirêj da gere programeke dirêj were çêkirin û wî jî hem sazî hem şaredarî hem siyaset kar bike. Belê Suat tu jî li vê bajarî û gelek sal em bi hev re di nava karan dane jî mînak mesela festîvalê yekemîna Amedê duyemîna Amedê ew xebatên çandî ew xebatên em bêjin li ser muzîkê û karê dina şanogerî wek Rönesansîkê dest pê kir mesela mînak ez dikarim bêjim di festîvala yekemîn da duyemîn da sêyemîn da çaremîn da ji zanîngehê bi hezaran ciwan dihatin li wêrê xebatên parastinê dikir belavkirinê dikir mîvandariyê dikir mîvandarî dikirin û bi dildarî dikirin û di nava wî karî hatin digotin kar bidin erê digotin kar bidin me û mirov didîtin yani mesela di nava wa konseran da belkî sedî şêstê wê ciwan bûn
Çxu ekar dikirin sedi wan ciwan bûn. Yani dahatin wê derê mesela milê hev digirtin li ber sahneyê ewlekariya wê rê digirtin. Hinekan av bela dikirin, hinekan mîvan ji balafirgehê danî, hinekan diwrin xwarîngehê û hemû bi dildarî dikirin û ji wa ciwanan gelekî wan jî ez hîn nas dikim yani. Êdî ew jî mîna me porsibî bûne lê gelek karên hevbeşî dikirin û karê pîroz dikirin. Niha em dibînin ku ev hilweşiya divir da kemaniyek heye ne mesela? tiştê ku kem ew tiştê ku tu dibêje ew heyecan ew berpirsiyarî arast nemaye qels biye nabijim nemaye yani neman tiştekî dine heye hêja jî heye yani ama ha lazım e ku em bêjin hinekî xwe di ber çavara derbas bike yani ew kesên ew tiştên ku berê dihatin kirin rast yani ez tevlî te dibim yani bi rastî jî bêjin merit kare bêje ji bûna wê demê belkî peyvekî pir iddia ew be be iddia be peyvek mezin be ama wekî Rönesansê em bêjin hemû bajar hemû Kurdistan rast e 100,000 tevlîd bû 100,000 lê ana jî çalekî me ku em bêjin 100,000 ciwan tevlîd dibin heye em bêjin ku ew çalekî me ku tê kirin di mêzetkî dawiye li ew der dora sembolên netewî wekî Amed Sporê wekî Newrozê em bêjin hêja jî ew dibe hêja jî civakê dûr ketiye yani ez yani ne bawakî rêxistiniye bi dildarî tevlî em viya qebûl bikin yani tu li ew kê mêzekî li dengê ku em li vî bajarê distînin em bêjin nahê guhertin yani pênc kêm dibe pênc zêde dibe lê ama hêja jî hişmendiya polîtîkî hişmendiya netewî em bêjin di vî bajarê de xurte tu tenê li ew kê mêze bikî li çalekîn girseyî mêze bikî em bêjin li xebatên Amed Sporê mêze bikî li çalekîn ku tevlîbûna Newrozê mêze bikî tevlîbûna hinekî kar û xebatê din tu mêze dikî hêja jî gel bi wê coşî bi wê heyecanê ew dibe tevlî dibe lê ama mesela tu em dikarin nîqaş bikin yani çavderî te çi ne ez nizanim ama ha em bêjin ana ha salekê di sala bi taybetî ku ji piştê ku em bêjin şaredarî destê me de li vî bajarê em bêjin dîsa dikarin bêjin da hema bêje da asta salên 10,000 da ew hene xebat hene festîval hene festîvalê filme heye belge filme heye konsertên dayîn lê ama ha ew tevlîbûna berê heye na tevlîbûna berê tune çima tune yani lazım em nîqaş bikin arast yani brez Yusuf dikare em bêjin ji bo vî hawayê ew ki bi aliyên zanistî ve aliyên sosyolojik ve ew guhertinê ku hatiye kirin aslında aniha di beriya wî jî nava xeberdanê xwe de nava xeberdanê xwe de hinekî got yani ew şert û mercên civakê ê 10 sal ê 15 sal berê tune ne em bêjin tu berê rast me gava din goya biraya komisyonê biraya çapemenî belavkirina rojnamê belavkirina kovara em bêjin te rast li civakê bandor dikir lê îro ji bilê te hêzekî din jî heye ew hêz çi ye ew hêz em bêjin rast ew televîzyon ew amûrên ragihandinê ketiye berîka her kesê ku îro de 12 saliye jî em bêjin telefon destî wî daye yani ji bilê te ji bilê xebatên te em bêjin saziyên te tevgera te siyasî kesekî din jî ji te pir lêstir pir bihêztir ji berê hêztir ji berê xwetlîtir ew dike lê tesîr dike lê bandor dike û ew didike tim peyama didike yani peyamên gava din goya ew heye em bêjin hinekî rol modelê cudatir jî raberî wî dike rast e ew sosyal medyayê da rol modelên netewî jî hene em bêjin sembol wekî nav wekî Selahattin Demirtaş Sırrı önder em bêjin ji van kesa jî ew dikire yani wextî ku dertê qadê tu lêkolîna dikî tu mêze dikî yani ji qasîn kodên siyasî û netewî ku di hişî wî de heye ew kodên ew kê jî hene ew modelên xirab jî di hişî wî de heye di bîra wî de heye îja hat tu dikaribî çi qas tu ew bikî te çi qas dikaribî lê bandor bikî ya jî ew bandora neyîniya ku li serê te çi qas dikaribî sînordar bikî mijar û tekoşîn di hûr da dertê holê yani tiştek heye yani ez dixwazim em bi hevra piçekî nîqaşî bikin niha ew xebatê ku ez behs dikim bi bütçeyekê de hatin çêkirin û bi plansaziyekê bi hemû saziyan ra mesela mînak ji bo festîvaleke mezin komisyona hukukê hebû baro daha tevlê dibû zanî komisyona perwerdeyî hebû sendîqa dahatin tevlê dibûn komisyona hatin çûyê hebû kesên bi mijarê ve girêdayî dihatin mesela ya esnafa hebû yek bi yek mesela li xwarîngehan li cî otelan ew komisyon ne şaredarî bûn
Yani xebatkarên şaredariyê Ama nebûn. koordinasyon şaredarî bu. Koordinasyon şaredarî Koordinasyon bû, şaredarî wê bu. plansazî dikir. Ev kes tev li wê xebatê dibûn. Niha mesela mînaka te got mînaka Amesporê. Erê gelê me yani bişahîke gelek mezin em bêjin şampiyoniya Amedê pîroz kir, tev lê bû, di dilê xwe da jiya. Lê ev tiştekî derbasdar e yani ne heta hetayê. Mînak sibê dikare Amespor teke Liga Duyemî Xebatên dikare. wekî ku Amed Sporê civakê bandor bikin geret wan xebatê xwe Ez behsa wê dikim. wan saziyê xwe zêdetir Em ê bikin. çi bikin yani mesela ev valahiya ku tedî me got yani valahiyekê di civakê da ev valahî jî ev çete tije dikin û wisa jî êrişî bîr û hafızaya bajêr bi xwe dikin yani ya gel dikin ya wê hevkariya gel dikin divir da bawerim tiştê nû gelebêne çêkirin. Em vê jî ji Mamoste Yusuf bipirsin. Rola perwerde. Mamoste Yusuf niha me behs kir yani salê 2000 da heya hatina qayûman 2016 da pergalek hebû yani wê pergalê jî her rot tiştek li xwe zêde dikir. Yani kêm nedibû zêde dikir. Yani ev hevgirtin mesela komelên şagirtên xwendekarên zanîngehê hebû di nava me û wan da rasterast têkiliyek hebû. û bi wê têkiliyê me dikarî xwe bigiyan da hemû xwendekarên zanîngehê her wisa di lîseyan da mesela festîvala şanoyên lîseyê hebû me xwe digiyan de wan her bi her dibistanekê ra têkiliyek me hebû niha em dibînin ev qutbûn heye erê duwarê netewî da Newroz piştî 2000 piştî not û neha her sal zêdetir bûyû û gel tev lî wê dibe lê ev di salê de rojek e di salê de rojekê mirov nikarin hafızaya bajarekî ava bikin bi te divê çi bi yani ev kar û xebatê çandê ji ber ku ciwan niha di valahiyekê dane ev valahiyê çawa bêda girtin Mamoste te çawa got ev yani pirsgirêgeke cihaniye yani ev guharandina bilez yani zû zû dünya diguhere yani berê gava ku ew didîtin ceyriyan yani cihan diguherî li 5 sala tesîra wî çêdibû falan niha tiştê wek ceryanê mühim deh roja tê bîrkirin şuna tiştek din dibe yani ew dünya gele lez bû û em jî me jî ez yani wisa difikirim em xwe nûjen nakin yani hani ew gerem xwe guncav kin yani ez bi xwe jî yani civana dinêrim heşê min tev hev dibe yani îdî zarok dibin bi têbê bi nava bilgisayarê da derketin yani ew destê xwe dibin ew dikin dilê zimpê yani me heya ku em bankamatiğa me pere kişan em dimirin yani hani ew qas zahmetî me dikişan ji bo teknolojî niha teknolojî zehmet pêşketiye îja ez dikarim çi bêjim yani em dikarim çi bikin em bi xwe ava nekin em bi xwe erê saziya ava kin em ê saziya ava kin lê bi tiştek derket em jê re bibin heval yani te çawa got Amedspor wek ser bi xwe derket yani bu kete rojevê û pêşket millet dorayî top bû nirxeke netewî erê îja em dikarin yani em çawa tekîlîkî bi vê fenomenê ra yani fenomeneke nû ye çete jî fenomeneke nû ne em çawa bi van ra yani ji bo futbolê dibêjim çawa tekîlîkî çekin mesela ji TikTokê wan de ra yani em jî fîgûra derxin li wir mirova derxin li wir yan em bêjin ev cikî qirêj e yani em pîs bikin yani gerem vana idî ew nîqaş bikin yani ev tiştê mühim in çawa got Selahattin Demirtaş û mesela ji berê Yılmaz Güney işte Suriye Önder yani ew rol model hene lê îro têrê nake yani usa civak usa cır bi cır bûye yani civaka Kurdî jî gele guheriye û mesela ew çawa dibêjin yaxayê spî beyaz yaxa yani ew heye psikologî wî heye doktorî heye yani berê zêdetir em gundî bûn yani zêdetir niha zêdetir Kurd êdî bajarî ne nava wî bajarê da çi tê serê wana yani muzîka wî gere êdî bajarî be mecbûr kes mesela 3-4-5 milyon kes İstanbulê ne İstanbulê jiyaneke nû dijî yani tecrübeke nû hildide gerem gorî
siyasetkin gori çande avakin yani ev nujeni güncavkirin van hamu beşada sermilemeye yani ev şarjı xalas be yani usta duhuye به aşıtı ve mesele derbas bin mesele ki daha gran peşyamaya yani hatta daha karime ev bu yani kolay bu ama digo hesam bu yani ev şehre devlete düzmene yani çen peyvame ev kardan ijan daha bir şunda işte fenomeni nu evet peyven nu jmera lazımın siyasetin nu jmera lazımın biro idi gelek uçu bajere Türkiye avna ne koç berin idi ulur belur ben ja getto avakirne amewan getto da çebiken emi siyaseta İstanbul'da da yani az minaktı bizim İzmir jusuna Mersin emi siyasete da çebiken mesela İstanbul'da hem siyaset medarı siyaset kan li bahsa Kürdistan etkin ama ora tiji Kürdistan'ı küçükken yani Esenleri nizamlı bağcıları vandara seyirtine bitlisine tabi mahalle Kürda çe avad be bu yani gerem siyasette gele beşada güncav bikin servan bixaptin yani cihani cihe devletin da çibiye çinebiye gerem muanj binher yani bi kurahi ve liver binher بله اجی یعنی و ششمه داوی الاستانبولی بوم لسانجاق تپه بوم یعنی مرو تکاره بیج نیوی کرد بون یعنی نیوی سانجاق تپه کرد بون لهندک نافچه او رجه دیگه حتی سدی هفته هشته ایجی yani tekiliya siyaseta meyu geleme ve deri مرو دکاره بیج کو جهر 5 سالا جاری لسر دنگدایینی دمشه مثلا ev tekiliye ke çandi yani لسر hafızayı لسر belki raburduya cihe ku jihatını tekiliya vanu axa Kürdistan'ı teklik bir rengi nene vekte goş yani 5 milyon Kürt İstanbul'da nizam roja mamuste bele roja Senegalya heye İstanbul'da piroz kirin roja Senegalya yani roja Kürda tıneye mesela şaredariya mezun çetke yani işte oha mesela tu naveki Kürda ser eveki tine ser saziye ki yani çima mesela Pırtukhana ev zarjı Kadıköy hast ki Celadet Bedirhan çima Pırtukhana Celadet Hanne Kadıköy ji Pırt gelek yani mesela gel rengi xo idi bnevi bajari bira xo yani hafıza xo bibin ver جاش بوی اول خابات چی خابات گلکه پیوست و مهم بله دوگالی دا اجبنا متروپولا تخوازم تشتکی بیشم yani متروپولا yani او روشا ما سیاسی و تکیلیا سیاستا ما بگرra سازین ما دموکراتیک بگرra yani مخابن گوره کردستان geleki qalse yani ve qalsiyeci sebebi ve qalsiyeci demek ki şunda am bejin gel خوب رخصتن kır yani az başsanım le İstanbul'u az باورتكم بسريع هزاري دا كوملين كهنه كوملين باجار yani am bejin evi bajarı evi navçı her bajarı her navçı ki egunda am bejin yani gelime مخابن yani o demek ki İstanbul'u o tağın komisyonun cumana o kaybın pişti o şu o vallahi المتروبولا am bejin o tkirin كوملين همولاتيا in bajara in navçı egunda herkes خود derdora كوملي ki خوب رخصتن كلي او كوملي ام بجن تشتكن يعني تكتو كومالي هنا يعني ازانم چند كومالي كو قرسين زمان جددن قرسين اوكي امورن موزيك جي قرسين بي هوا جي دكن هنا لي اما ها براني اوكي داد مينن براني دا اصلا تعزيه وزواج دمينن جا اوكي رانا نبرس yani tera juana nake yani ev komele tera juana nake rastı da ali açme ararız kuçme az anname komele Ahmediya meji yani az bu hece juanik şi naçwa komele juan naçuma komele lej aliyen ev keva mesela daveta mesela ta'ziye da jehnike aliye va em bejin başa yani me Ramazan da mevlud dedin ta'ziye wan wurçed hatta buna şehida mevlud falan çedben biraninji çedben luan komele xabati wanin brengin netewi
سیاسی خباتی وانین بوی هواجی هنه لی مخابن او ناکه بتایبتی جی تیرا جوانا قط ناکه او کومله یعنی او والهیا کو ام انا هلا امد بعض تکن و او تشتكو ام دبیجن لمتروپولا جبونا جوانا بتایبتی جبونا جوانا پر زیدتره یعنی شخو جبونا ودره دبیم چه کارو باره ما پر اوکه گرانه یعنی متروپولا مامۆستا یوسف دیسا ئەم vêgerin ser te niha tedaxaftina xwe de behsa ew kî kir behsa pêşketina teknolojiyê guherînên rojane yani rastî jî mesela hinek guhertin hebûn mirov digotin ev îcata sed salê lê îro em dikarin bêjin ku wek te jî got yani daxiftina xwe da got her roj pêşketineke sed salê çêdibe mesela gelek derfet çi çêbûn mesela duwarê wergerê da duwarê pêşvebirina Kurdî da di hemû zaravayên Kurdî da pêşketinek jî heye lê ev pêşketin li civakê nehatiye belavkirin yani mesela bîr û baweriya Kurdî yan jî bi dîroka Kurdî ve bi heman lezê pêş nakeve yani mesela TikTok heye di TikTokê da ji ber ku em bêjin afirandinên Kurdî gelek zayıfın, gelek qesin li çend li ser du sê stranbêjan ev dimeşe yan jî em dibên di medya civakî da di beşê din da jî heman tişt heye dîsa hemû tişt bi Tirkî têne afirandin ev qat bandora xwe li ser hafiza Kurdî, li ser zimanê Kurdî, li ser çanda Kurdî nake gelo mirovê çawa bike yani wek kesekî zanyarê civaknas tu dibêjî mirovek çawa bike yani divê em çi bikin kî bike yan jîviyan kîjan saziyê vî karî bike Mamosta yani ev wî zêdetir keve ser milê çandê yani ew beşa çandiye zêdetir yani ew sa dibînim yani gere ew kesên ser çandê dixebit ser çanda Kurdî zaten Kurdî bi xwe bir bi xwe yani hafızaya Kurdî hema mirov cikî Kurdî axivî nivîsa Kurdî li wir be tabeleyeke Kurdî li wir be tev hem siyasette hem bîre hem hafıza yani Kurdî bi xwe cihê şer e xada şer e yani ya ji bo TikTokê da yani bêşêmev çi tespît ke ka çi tê temaşe kirin başêmev gorî wan awa çêke tişta çêke tiştê zêdetir gurt ya ku dibînim gurt û bi kêf yani gere kenê millet were gere yani bê kêfxweş be yani îdî bir şunda em zêdetir ser kêfxweşî tiştên Kurdî çê bikin erê yani bi serê xwe fenomen derdkevin hindorê nav sosyal medyayê da li wir tiştê Kurdî jî derdkevin lê gelekî wê tiştê ku yani em neacibînin tiştê wisa dikin ji bo gere saziyeke me hebe erê ew sazî jî tişta derxil wir lê hişmendîkî gerem avakin ser wî her tiştî yani gerem dîsa bayekî çêkin yani çawa 2012-13 da wisa bi HDP va Kurda wisa yani ewek çêkir babû yani wisa weka ew em xurt hatin bayekî azad xurtî ew enerjî ew enerjî gere çêbe niha em zav westiyayne em yani ew hereket westiyayî dixuye em westiyayî dixuyen yani gerem ew ser xwe bavêjin Kurd bi xwe ew bilezin bi coşin yani em wî coşê gere carekedin bigirin yani ji wê kederê ji wê bîra ku me westand em evî ser xwe bavêjin êdî xwe yani serî heta binî guncav kin nûjen kin wisa em berdewam kin bi tarzê berê bi qaydê berê êdî naçe yani cîhan zev diguhere ku çawa ji te jî got yani em îro zarê xwe dinêrin zarokê me yani tiştekî nedîtiye yani zev bi lez diguherin yani berê nava du nifşa da ew qas ferq tune bû yani hani bav û kur bav û qîz yani ji hev ew qas dûr nebûn niha êdî gele hev dûr dikevin yani ew wan jî zimanê wan jî neyeke îja yani wira da gere em bixebtin yani niha ez nikarim formülek bidim çünkü meseleke zev giran e lê ez zanim ku em gerek li wir gele bixebtin yani li wir xebateke kûr
were kirin û gorî wî jî sazî ava dibin, stüdyo ava dibin, ew hinekî karê stüdyoya jî yani. Karê netewî nasıl? İdî Karîkî netewî yani. netewî jî yani teknîkiye jî alîkî ez ew dibim yani alîkî jî teknîkiye. Gere îdî ser wî gerem en yani ewa serî da gerem rûnên bifikirin û ser wî belkî em mesela sempozyuma hema ser demokratîkbûna Tirkiye çê dikin ew jî têk baş e tabii em çêkin. Mesela gere îdî tiştên spesifîk ser vê mesela gerem pisporê wî bînin. Yekşî gere mesela siyaseta Kurdî belkî em hani weka pêşniyarek kesên guherîn Kurdên yani yê cuda tevke yani tevê van xebatê xwe bike ne tenê Kurd yani pisporê din îdî jî wan kesên ku hema satên wek tiştê eyn dibêjin gere ji wan îdî em ew ji wan guh nadin wan. Yani gerem peyvên xweş bibînin ji wan re rûyên nû bibînin yani hekarin wan pêşniyar bikim lê eweke pêşerojê da em dikarin ser vî bixebtin û eweke bernameyeke daha kûr jî çê bikin. Belê niha yani hafıza me got me behsa hafızayê kir hem hafıza bajêr hem jî hafıza millet ji bo me gelek mühim e yani di kîjan alî da weke gemiya ku avê bigire têkçûn çê dibe civak jî bi wê re da dikeve. Yani em dibînin ev daketin êrişa li ber karên nelrê jî vedike. Yani ji ber ku ciwan ji civakê dûr dikevin bin bandora tiştên ne baş. Mesela te behsa wekê kir, behsa medya civakî kir, ji bo tiştekî ki baş tu temaşe bikî, bawer dikim sed heb tiştê nebaşî di heman demê da tu dibînî. Êdî bandora wî tiştê başî namîne. Niha erê saziyên me, partiyên me, dezgehên me konferansa çê dikin. Em doza demokratîkbûna Tirkiye dikin yani karên gelek mezin didin berxwe lê karê piçûk em nakin, karê piçûk em ji bîr dikin. Mesela mînak em li 4 salê dawiyê em binêrin mesela ji bo civana mesela çend konferans hatine çêkirin. Ji bo pirsgirêkên jinan mesela çend jinên ciwan çend konferans hatine çêkirin û çi encam jê hatine girtin yan jî çend saziyên nû hatine çêkirin. Tenê li ser mesela em bêjin ew rûspiyên ku bi salan di salonan da dipeyivin û piranî jî heman tiştî dibêjin û ew tiştê ku dibêjin jî tiştekî nû têda nîne. Te behsa 2013-14 kir mesela duê da em rola Demirtaşî dibînin. Mesela tiştê nû digotin. Ji bo medya civakî, ji bo ciwanan gelek tiştê nû digotin. Ciwanên niha piştî wê demê zarok bûn, hîn jî li wa xaftina gudarî dikin, wana parve dikin. Kesên ku di wê demê da jiyan jî hîn jî wa gotinan dibînin parve dikin. Em niha dibînin di wêrê da jî kêmaniyek heye yani. Hem di warê sazîbûnê da hem jî di bo pêşvebirina bîr û baweriyê da jî valahiyek heye. Ev valahî jî bawekî têda girtin. Yani divê xweza valahiyê nas nake. Valahî bawekî têda girtin. Belê. Nizanim rêveberê me çend deqê me mane li gora wê? 7 deqê. Belê. Em ber ve dawiyê diçin ez dixwazim vê bipirsim Suat işte. Niha bi sê aliyên peyvîn yani azad behsa çeteyan kir li vê bajarî geşbûna wan kir her wisa li bajarê dinê Kurdistanê jî ev xetere heye û behsa wê jî tê kirin lazim e civak xwe ji nû ve ava bike ku xwe ji nû ve ava neke dezgehên nû ve neke hevgirtineke mezin neke ev ê bêtir pêş bikeve û bêtir ew ê zirarê jî bide hem aboriya bajêr jî yani divir da mesela rolü misyoneke van saziyan jî heye yani sazî tenê yani wek kes nikare tev bigere yani mesela îro em dibêjin ev kirinên ne başin yani hewceyê hewldaneke nû jî çêbe
ev hewildan bite di demeke nêz da mesela wê çê bi yan jî wê çawa bi? Yani ez bawerim me wê çê bive. Yani hewldanên em bijin 10 salê 15 salê ku nat nekirin ez arast ez aniha li qadê dibînim. Yani niyetek heye, hewldanek heye. Heta xurexne kirinekî me dikare bêje li qadê heye. Yani herkes ev tiştê ku em aniha em îro li vir nîqaş dikin. Arast yani di civakê da demek ki dirêje ew dibe. Demek dirêje tê nîqaş kirin. Yani herkes ji halê ku heyî kes nerazî ye. Yani herkes van evka dibîne, herkes van kêmasiya dibîne, van çewtiya dibîne. Herkes arast berê bibîrtîne. Yani qet nebe. Yani aniha em mesela hinekî rêw rêbazên nû em behsa rêw rêbazên nû dikin. Em bên ciwan bi les guhertin li dinya cîhanê çê dibin. Ji bo wê hewa jî gere leza Kurda û xebatê Kurda jî di wê astê da be, di wê lezê da be. Em behsa viya dikin. Lê di ewkê da jî heye. Yani qet nebe ku em nikaribin ewk bikin. Em vê ev lez û ev bayê ku em bêjin kapitalizmê rakiriye û modernîzmê rakiriye ku em nikaribin xwe li hemberê wê bidin girtinê jî li alternatîfek nû jî çê bikin. Qet nebe rêw rêbazê me yê berê hene. Yani em baş zanin civak li ewkê digere yani li sazîbûna berê digere, li saziyên berê digere, rêbazên berê digere, li çanda berên digere. Yani em qebûl bikin yani erê em dibêjin civak tu bê nebêjî ji bilê me jî hinekî dînamîk hene, hinekî hêz hene ku ew civakê biguherînin lê tesîr bikin, lê bandor bikin. Heye lê hêza me Kurda jî heye. Çandeke me ew bûye hewaya, çandeke me rêxistinî bûye hewaya, deneyîm û tecrübê me bûye hewayê jî hene û gel li viya digere. Yani hinekî nirx hene tu çi dibî bira bivî yani. Em bêjin dinya çiqas bi lez û bez biguhere jî hinekî nirxên ku tê hettanî dawiyê bigerî, hinekî nirxên gerdûnî hene. Mesela ku tê rastiyê bibêjî, mesela ku tê dengê rastiyê bî, mesela ku tê piştgiriya rastiyê bî, mesela kemasî û yanişiyê xeletiyê ku tê kirin, em bêjin herkes jê ewke. Herkes jê neraziye yani. Herkes dibîne ku ew tişt ku çawa civakê dirizîne dibîne. Lê mesele ew rizandina ku ana herkes dibîne ku civak jî neraziye meriv dikaribe ji bûna wî rêxistin ava bike, sazî ava bike. Qet nebe em bêjin rêw rêbazên me yê berê hene. Mesela komisyonê ku li taxa heta meriv dikaribe ji li deyî li hinekî kolana bîle nûnerên vê tevgerê hebûn. Yani li taxa hebûn, ji taxa şunda jî li ewka hebûn, li kolana hebûn, li hinekî ewk hebûn, hinekî sîte hebûn, em bêjin li wan sîta em bêjin nûnerê ewkê hebûn, temsîlkarê vê tevgerê hebûn. Yani ew tiştê ku berê hatiye kirin em gere biçûk nebînin. Yani em dikaribin qet nebe em wan rêw rêbazên berê ew modela rêxistinbûna berê jî em dikaribin car kadin qet nebe em ava bikin. Ya jî em wê wekî pêşniyar bibin civakê. Rêw rêbazên nû elbette ki rêw rêbazên nû em bivin civakê qet nebe em nîqaş bikin yani. Qet nebe em nîqaş bikin ka gel çi dixwaze yani ji bûna rêw rêbazên nû çi dibêje, ji bûna rêw rêbazên berê çi dibêje, kîja dixwaze ya jî em dikaribin ewkekî çêkin. Nabera ê nû û ê berê da hevsengiyekî çawa çê bikin, bi gerra nîqaş bikin, civînên taxa, civînên ewka şert e. Tenê li hundirê saziya da di hundirê salona da civîn têr nakin. Rast rast yani têbîra min li ser xaniyên Amedê li ser xaniya civîn dihat kirin. Mal têr netkirin li ser xaniya dihat çêkirin, li ser sûra civîn ciwana çêdikir. Kesê derê mala xwe jî demekî van netkir ji ciwana ra. Ciwana li ser sûra nizanim li ku derê civînê xwe çêdikirin, xebatê xwe dikirin. Yani lazim e qet nebe em rêw rêbazên berê nîqaş bikin. Li mal bi mal, tax bi tax, şehir bi şehir, bajar bajar, bugün nîqaş bikin van tişta. Mamoste Yusuf îşev piçekî em tiştên reşbînî axivîn. Yani ev tiştana piçekî me dêşir jî, belkî temaşevanê me jî hinekî êşandin. Ez dixwazim aliyê geşbînî, aliyê xweş jî bikin. Te li ser hafiza vî bajarî te lêkolîneke dûr û dirêj kiriye. Ka ji me re behsa çend tiştên ku mirov dikare dîroka berê, hafizaya berê bi bîra xwe bîne di wan lêkolîna te de û teza te da çi hebûn tu dikarî behsa çend xalên sereke bikî ji me re? Dikarim vê bêjim yani yani hafıza tiştek gusane yani zuzu nay birkirin. Yani sala komara sala 1922 siyavata komara nu avad be li wir şunda ser
bajêr ew ê gele xebat tên kirin. Yani niha wextê me zêde nema ez Erê. bikarim Na çend xala wisa? Çend xalî sereke? Evet. Yani mesela ew dibêjin ev yerel tarih. Yani ew dîroka heremî. Dîroka heremî. Ew dixwazin Pirtûkê ser wî dimîsin yani gerîdayê Tirkiyê dikin. Amed gelek tişt dikin. Kurmancî tê qedexe kirin. Kurdî naya xaftin bajêr da gelek tişt min lê mesela dengbêj yani xwevedşêrin gunda têm cem hev lê dengbêj ew ê tînin. Wê bîrê bi xwe re tînin. Îro yani tiştek sembolîk e lê xwe digihêne mala dengbêja. Belê. Yani ew tabii bi tekoşînekî bi berxwedaneke mezin watê yani bi sal yani tiştêk ku naxuye hene mesela çîrok bêj ji hev re çîroka dibêjin ji zara re çîrok tên gotin ew çîrok bîr e yani îro çima Kurd mesela wek mixabin wek laza yani wenda nebûn çandan ew çünkü girêdayê hafizake giran e yani hafıza Kurdî hafizake pir zexme bela nabe yani ez te ra bêjim yani ev tiştê ku niha tê bîra me belkî hezar qetî ji wan xwasî wî bîr kiriye dîsa jî xelas nebiye yani îro yani se piçûkteya xwe se zarokteya xwe bile herkes bifikire yani gelek tişt winda bûn çûn dîsa jî çandeke mezin ma îja gere mirov vê çandê ew bike yani bajêr da jî me hêja çawa xeber da yani her kevirek têda bîr heye her kolaneke ca mamoste swat jî bû yani ew civînê wan ew sermala wisa hatine cem yani hinekî were da ew rihê şoreşgerî jî heye yani ew rihê zaroktiyê gere em dîsa yani belkî me ew da kir yani em zêde profesyonel bûn belkî yani ev jî yani gere were niqaşkirin yani ew şoreşgerî carekedin lazim e ez bawerim de destê gelê Kurd da ew heye yani hafıza wî dîsa ciye yani daxwaz heye zindî ye yani ew e pêşeng lazim in pêşengê wê derkevin siyaseta wê xwe nûk e yani hê rê gele rê heye ji bo pêşiyan Belê yani hem pêşeng lazim in hem jî saziyên pêşeng lazim in yani sazûmaniyeke pêşeng lazim e ev hafıza wek te got yani niha mesela nirxên netewî hene ew nirxên netewî dikarim di gelek xalan da me bîne ba hev dîsa wek dengbêjî wek stranbêjî em bêjin wek avahiyên dîrokî wek kela Amedê mesela mînake gelek xirab jî heye mesela kela Amedê em dikarin bêjin di cîhanê da bi nav û deng wek sûreke duyemîn piştî Çînê tê dîtin lê niha em dibînin mesela di bircê wê da karên hişbirî tê kirin yani li wêrê karên ne li rê tê kirin hîn jî bêxwedîbûneke mezin heye mesela di serî da divê em li wê xwedî derkevin em li hemû nirxê xunê ku heta niha ji dîrokê heta niha gîhaştinê me em li wan xwedî derkevin di nava wê de mesela zimanê me heye zimanê me dikare bibe belkî dermanê hemû derdên me dema ku tu ji ziman jî dûr dikevî tu ji bîr û baweriya xwe jî tu ji hafıza xwe jî tu ji bajarê xwe jî dûr dikevî yani ya ku têkiliya me ra di navbera bajêr da çê dike di nav hişê te da çê dike piçekî ziman ji wê jî dûrbûnîn ketiye hêvîdarim di dema pêşiya me da wek wê jî got ev pirsgirêkana bêtir bêne nîqaşkirin û bêtir em karibin ji van pirsgirêkana çareseriyê bibînin belkî jî demeke zûtir em bibînin bi vîya wayî em tên dawiya bernameya xwe îro me mijareke gelek girîng me nîqaş kir her wiha her pêşembe mamoste Yusuf Uygar wê dîsa bi me ra bi mijarên dîtir dîsa em ê bi hev rabin û niha em xatirê xwe ji we dixwazin êvar baş temaşevan hêja heta hefteyeke din bimînin di xweşiyê de